Ku tecella negihiştê, ew e min qibleyê cebhet di qiyam û di qu'ûdê. Ger Ezazîlî bidîta nedibir xeyrî sicûdê. Bi xwe carek di ecîb im ku bihiştê, te ji wan qews û kevanan çi xedengin. Rohniya çeşm û çirayan me nezanim, me nizam hêj dibîr im ku di zîndan û hebisxaneyê wê bend û esîr im. Ji xedengên qeçerî sîne tejî gezme û. Ez Wehîd Nemet Remezan Nasyar bi Wehîd Sindî, mamostayê Zankoya Zaxo me li beşê pişka zimanê Kurdî, qutabiyê diktorayê me nûke. Mastera xwe li sala 2020 ê min li welatê Îranê Rojhelatê Kurdistanê bi taybetî li bajêrê Sine wergirtiye ji Zankoya Kurdistan û nûke ez qutabiyê diktorayê me li Zankoya Zaxo Edebiyata Kurdî bi taybetî jî di edebiyata klasîk a Kurdî de ez kar dikim û karê me yê serekî jî ev e bi taybetî êk ji wan ji karê di min girtî ku ez êkem kes im ev karê he encam didim ev e xwendineka dî yan şêwazekê dî bo edebiyatê ye, jiyan vejandineka nî ya edebiyatê ye ku xwendina şi'rên klasîkên Kurdî ye bi taybetî jî klasîka şi'rê dî jî ez dixwînim lê bi taybet şi'rên klasîkên Kurdî ez dixwînim cûre vejeneka nî bidim edebiyata Kurdî ve careka dî rabit ser pê xwe ve hestane ve peyda bitin bo wê çendê xelk bişêtin guhdariya evan şi'rên he bikitin. Şi'r êk ji wan a ye xweşî û lezzeta xwe ya hey, taybetî jî şi'ra Melayê Cizîrî mirovî digel xwe da dihêlitin û mirovî têr diketin şi'rê dî hemî ya tinê bes berê mirovî didixwe. Şefqe kir perde hilanî seherê şû xwe şepalê. Negiham secde bibim pir xecilîm ez ji wî salê. Ger Ezazîlî bidîta nedibir xeyrî sicûdê. Ku di zîndan û hebisxaneyê wê bend û esîr im. Zêr û mal er çi nedîr im te didîr im ne feqîr im. Sanema sur ji samet şewq ji heq daye wicûdê. Ger Ezazîlî bidîta nedibir xeyrî sicûdê. Ev karê ez dikim, karê dengkirina dîwanên şi'rî ye yên şairên kurd, bi taybetî jî şi'ra klasîk a kurdî ye ez vî karê he encam didim. Lê min weke projeyê deyna dî ku ez bi taybetî ewil car dîwana Melayê Cizîrî temamî xilas bikim. Min ya berev dûmahîk birî û nêzîkî ez îşala heta 2025 xilas nabit min bere ez xilas bikim ew ê. Pitirî hezar parçe şi'rên kurdî yên kurdî min dixwendîn nav youtubê xwe de deynadîn. Ji wana ew in taybetiyên edebiyata kurdî ya kirmanciya serî ne. Çimku bi rastî jî heta radeyekê kirmanciya xwarê û naverast li soranî dixwînin lê evê di me nehatine xwendinê. Ji ber hindê min bere ez vana bixwînim pitir giringiyê pê di kirmanciya serî bidim. Li gel hindê de jî min hindek parçeyê di soraniyê dixwendîn yê di nalî û mehwî wana min ê dixwendîn. Hindek şi'rê di farisî min ê dixwendîn. Bes ez pitir giringiyê bi yê di me yê di kirmanciya serî didim. Di weqtê seherî bû ku tecellayê cemalê ji mîthalê beşerî bû. Xemriyên seyr li dêm hidûra qemerî bû. Nezarê beşerê leb şekerê hûr siriştê. Ger Ezazîlî bidîta nedibir xeyrî sicûdê. Nedibir xeyrî sicûdê. Hê di ber qal û belayê hêşta ev alem nebû. Melayî peyvê xwe wisa daynayne Melayê Cizîrî û me jî viyayê evan peyva bigihînîn xelkekê. Rojane yan jî pitiriya dema rojane çend parçeyeka em ji evî karê xwe evê em encam bidîn yê dirustkirina şi'rên klasîk û şi'rên şairên kurda. Ev karê he heger bi rêk û pêkî bêt kirinê û bi rêka hindeka bêt kirinê û dezgehek bitin, bêguman dê dengvedana xwe pitir hebitin. Çimku ev karê ez dikim bi rastî jî karê dezgehên mezin e. Bi wê çendê ez bînim ez berpirs im jê ku vî karê he bikim. Çimku ez şêm vî karî bo edebiyata kurdî bikim. Xelkên adî jî bişên van şi'ra bixwînin. Çimku bi rastî jî şi'ra Melayê Cizîrî xelk neşêtin bixwînitin. Awaza wê, mosîqeya wê mosîqeyeke wesa ye. Hemî kes neşêt bixwînit yan bixwînin ji wekî xwendineke adî xwînin. Ya me şikur bo Xwedê ev şiyane Xwedê ya dayî me ku em şêyni bi xwe bixwînîn û bi şêwazekê rêk û pêktir bixwînîn. Hem jî ku karê min e, karê kêş û serwayê xwendina û edebiyatî karê min e. Lewma ez bînim xwendina min xwendineka ji xelkê dî cidatir e. Ez xwe gunehkar dibînim ha ku ez vî karê het beramberî edebiyata kurdî de encam nedim. Leya ehlê dilan ger bikitin keşf û cemalê. Şah ji diheq daye wicûdê, ger Ezazîlî bi dîda nedibir xeyrî. Ey sîdêm ji enwar û sirrê şibhî şemalê, nadirim ez bi mey û kewser û hûrê te.